Hadê merheba ji te. Çi ciyê te xweş e walla. Walla ciyê te çi xweş e. Wala ciyê min ne xweş lê te vêya xweş. Te xwe te çima wisa xwe dayî ber deriya? He? Deriyê min e. Deriyê te ye. Bêje ez parastina wê dikim. Oya ez jor daketim hatim ji xwe li vê derkê rûniştim. Walla ciyê te xweş e. Te xwe dayî kolanê. Kêf halê te çawa ye? Baş e mala Xwedê ava şikir lê re. Hûn çawa ne? Em jî baş in. Em we dibînin, em kêfxweş dibin. Em jî kêfxweş dibin. Em dayikên we ku dibînin. Bêhna me jî dertê mala Xwedê ava. Em çawa bikin şikir. Sax be Yadê. Sax be gelekî spas. Yadê pirseke min heye. Pirsa min tê. Ji pezê bê quloç re çi tê gotin? Hol, kol, çol û qol. Pezê bê quloç re. Ê bê quloç ji hengî werdanim. Te pez xwedî nekiriye? Te pez xwedî nekiriye? Wallah min pez xwedî kiribû. Ça min çêlek xwedî dikirin, pez xwedî dikir. Ê ma ê kol ê kol in. Kol in. Tam te pê derxist. Ê bê quloç re dibên kol. Îca ê ê bê quloç dibên kol. Saet xweş. Û ê bi quloç jî bi quloç in. Ê wele wî. Ya dê em ji bo çi dikenin? A wele kenê me kenê me tê mala Xwedê ava kenê me tê. A wele. Ma ê pixunî çi reng rê min jê pixuniya. Wele ê ê ki henekçî kêfa min Ê me'tirş ne were? A ê me'detirş sebra min wan. Erê wala sebra min jî wan nayê. A wala. Ê baş e. Ya de pirsek min dinê jî heye tiştano ke veya. Dibêje wek şivanê berxika lê dineri hêdîka veya çi ye gelo? He, şivanê çi ye? Şivanê berxika. Ê berxika? Erê. Ha. Dibê ha şivanê berxika xulamê keçika. Ê baş e ya de. Spas dikim. Sax be ji bona kenê te.